Dembaş berêzan ji navenda bajarokê Şingal ji qeza Şingal bi awayeke zindî ez im Bextiyar Ebdulezîzî digel hewa de ji bo sazkirina dîbeyteke vekirî digel hind ji fermandeyên leşkerî ku bi awayeke rastewxwe di nêv şerê operasyona rizgarkirina Şingal de beşdar bûn. Em ê bersivê li ser hind pirsan bidin lê beriya ku ez mêvanên xwe ji we re bidim niyasîn dixwazim hin zanyariyên giştî li ser qeza Şingal ji hewa re diyar bikim. Qeza Şingal dikeve ser bi bajarê Mûsilê ve, ew dikeve rojavayê başûrê Kurdistanê 120 kîlometran ji navenda bajarê Mûsil ya dûr e dikeve rojavaya wî bajarî. Qeza Şingal ya hevsinûr e digel rojavayê Kurdistanê, Rebîe, Îyaziye, Telefer, Qeyrewan û Qehtanî ye. Qeza Şingal ji bilî ku senterê qezayê sê nahiyan bi xwe ve digirî ji wan jî Sinûn, Gir'izêr û Bilêç. Şingal ji 14 navçe û komelgehan pêk dihêt, jimara daniştûyên wê yan jî akinciyên wê 412,000 kes bûn beriya dagîrkirina DAIŞ bo vê qezayê. Piştî destpêkirina operasyona rizgarkirina Şingal 7500 pêşmerge bi awayeke rastewxwe beşdar bûn di operasyona rizgarkirina Şingal de, her dîsan bi piştevaniya 26 firokeyên hevpeymanan bi piştevaniyeke baştir bi tank, top û çekên giran operasyonê dest pê kirin. Aniha zêdey 75 ji sedê ji qeza Şingal bi gund û nahiyeyên wê ve hatine rizgarkirin. Ev hind zanyariyên giştî bûn li ser qeza Şingal ku aniha di êk ji kolanên wê de piştî bi dawî hatina şerê rizgarkirinê em dê bi awayeke zindî bersivên hîrtir li ser buwar û tewerên gerimtir yên aniha û beriya niha û ayîndeyê Şingal bo hewa aşkira kin. Mêvanên digel me de Berêz Qasim Şeşo, Fermandeyê Hêzên Şingalê, Berêz Lîwa Behcet Teymez, Berpirsê Hewalgiriya Fermandeya Zêrevanî û her dîsan jî biryar bû Berêz Mehma Xelîl Qaymiqamê Qeza Şingal digel me de welê beriya demeke kurt stafê bernamey agehdar kirin ku ew ji ber kareke taybet nikare beşdarî dîbeytê bibe. Bi her hal berêzan hîn bi xêr hatin. Em ji Berêz Qasim Şeşo dest pê bikin. Operasyona rizgarkirina Şingal bo çend carekan hate paşxistin. Yanî sedema paşxistina operasyona rizgarkirina Şingal çi bûne? Piştî xêrhatina we dikîn sebeba paşketinê ew bû ji ber hinek liyanê siyasî taybet gelek hat got em dê Şingal rizgar kin ya me Şingal rizgar kiriye benê niha jî gelek herekê siyasî yan ehzabê siyasî digot ji ber wê yekê hate tacîkirin me gotî dê kerem kin heke hûn dê rizgar kin lê pa ew tişt nebû li alê din jî dehan îxtilaf îstidam çênebe ji ber wan tişta emrê qiyada me jî emir kir ku tacîl bibe ema weke hûn hemî zanin li 12 meha 11 îsal Cenabê Serok emir kir û pêşmergeyên me meşiyan û berî niha me gelek kombûn kirin, gotin hûn behorê dikin Şingar çendî tewilê rizgirkirina wê. Raya min dîm ew bû min got şixulê saeta ye ne şixulê roja ye. Bi heqîqet heka pêşmergeyên me xwestbûn roja ewil jî diketine Şingar. Bes ji bo bi sebir da şehîd kêm neçin ji ber mifeqixa ji ber xwekuja. Roja di tacîkirin serê sibê de we hemiya dît. Pêşmergeyê qehreman û xortê Êzda ketine Şingalê bi serperiştiya cenabê Serokê me hêja Mesûd Barzanî. Yanî pirsa ku li ser mesela serperiştîkirinê plana operasyona rizgarkirina Şingalê bi awayeke rastewxwe li jêr çavdêrî û serperiştiya berêz Mesûd Barzanî Fermandeyê Giştî yê Hêzên Leşkerî li Başûrê Kurdistanê hat bi plan danan, her dîsan hat bicianîn. Kî dî beşdar bû di mesela plandananê de heta bi cianînê? Yanî tenê ew fermandeyê giştî yê hêzên çekdar plan ji aliyê wî bi tenê ve hate dan yan kesên din hebûn ku digel de beşdar bin? Pêşekî ez ferd bînim bejna xwe biçemînîm bo teva şehîdê Kurdistanê bi taybet Şehîdê cînosaydkirina vê menteqê ku em tê de rûniştîne vê gavê Şingarê û her wesa ez ferd bînim pîroziyeka bayeka germ li cenabê serokî. û tevavê gelê Kurdistanê bikim bi hebûna munasebeta rizgarkirina Şingarê. Plandanan ekîd her wekî li me hemiya diyar e bi serperiştiya birêz cenabê Serokî ye û ew fermandê ku beşdar bûn tenê ew fermande bûn ku berpirsê wan mihwera bûn ew mihwerê nêzîkî vê menteqê mihwerê Rojavayê Mûsil kesê dîke beşdar nebûye ji bilî wan fermanda û wan qaîdên meydanî ku di vê rê de bûne plan bi şiklekê baş hate dariştin û bi şiklekê baş hate cîbicîkirin piyadekirin. Em şên bêjîn planeke here serkeftî bû çunke di mudekê kêm de em şiyayn wekû hêzê pêşmergeyî 80 kîlometre bi dirêjî bibirîn, her du rexê Şingarê qut keyn, rêkê serekiyê Tel Efer û û rêka her wesa rêka hudûdê Sûriyê lê qut bibîtin. Ev jî bo hûkarê hindê ku zêdetir Wreya DAIŞ'ê bête xwarê û dabezît û hêzê wan dest revînê bikin berev cinûbê Şingarê. Berêz Qasim Şeşo, ew hêza ku tu serperiştiya wê dikey, tu fermandeya wê dikey bi awayeke rastewxwe beşdarî di şerî de kir yan ne? Çend ji sadê ji wê hêza ku aniha li bin destê hewa ye hîn karîn bi kar bînin ji mesela rizgarkirina Şingalê? Ew fermanda ku cenabê Serok emir kirî fermanda Şingarê me ewelê da me got bûn nîvişkê beşdar bûn. 7500 bûn nîvê wan li Şingarê de bûn. Li heme mehwera de jî me pêşmergeyê fermanda Şingarê me qewêtê me li ser hebûn, wesêta me li ser hebû. Divê ev birayên me yê pêşmergeyê ji derve tên belkî weke weke Şingarê weke we nas nekin hûn xelkê cin. Divê hûn dî mil pîşa wan bin, hûn rêber bin jê re û me divê heger şehîd ketin hûn berî wan şehîd bikevin. Rast e ferqî nîne Şingar cisek ji Kurdistanê ye, perçeke ji Kurdistanê ji Kurdistanê nayê teqetandin. Bes bi ser vê yekê de jî me za cihê me ye û warê me ye û em bost bi bost nas dikîn. Divê pêşmergeyê Şingarê li heme mehwera li pîşa şerî bin, rêber bin ji pêşmerga re û berî wan xwe bidin bê kuştin. Li heme mehwera. Zêde 3000 xortêk Êzdî ji fermanda Pêşmergeyê Şingarê mişarekê vî şerî bûn û di şer de bûn. Li heme mehwera cihek nebû heke fermanda Şingarê tê de piştdar nebibe. Yanî fermanda Şingalê ji çend fewcan pêk têt, pêkhateyên wê ji çi cihên ji Başûrê Kurdistanê? Heta niha 13 fewc hatine xerickirin. Û bi biryara cenabê Serok emir kirî bawer dikim wê hejmara zêdekan bibête 15 û 16 fewca jî belkî heta bîsta jî yarê. Her wextê me telbê cenabê Serok kir ji me re yanî na mihedid da her wê zêdeka heta cenabê wî karibê wê ji me re zêdeka. Yanî hemî pêkhata wê ji Êzdiyên Şingalê ne? Heta niha hemî ew ne teqrîben ekteriya wan e Hindekî gelekî kiçik kêm yanî ji birayê me Kurdê bisilman bin ema 99% jî Êzdiyê Şingalê ne heta niha. Cenabê Lîwa mesela beşdarîkirina hêzên pêşmergeyî bi hejmareke mezin zêdeyî 7500 pêşmerge bi awayeke rastewxwe beşdariya operasyona rizgarkirina Şingalê bikin. Ev ev hêza mezin ya meydanî çawan hatibû parvekirin ser yekeyên leşkerî di navenda operasyonê de? Min berê jî behs kir. Hêzê ku hatine parvekirin nisbet Şingarê em şên bêjin hêzeka kêm bû ne ya zor e 7500. Çunke em ê şerê dewleteka terorîstî dikin nek rêkxirawek nîne ev e. Û şerê DAIŞ'ê jî şerekê wasa bi sanayî nîne. Her wekî em hemî zanîn pêşmerge bû ku çiya heybeta DAIŞ'ê li Iraqê de û li hemî cîhanê jî bişkênîtin. Parvebûna wan li du sê mihwera bû. Temen mihwerê desterastê ku li rexê Babil Şilo ve, mihwerê dî jî rexê Herdan û Golat, mihwerê sêyê jî li rêka Pîrewra û mihwerê jî çarê jî ev şên bêjîn li cada serekî ya çiyayê ku hatine xwarê bo nav Şingarê bi xwe. Yanî yekeyên yên cuda cuda yên hêzên leşkerî hebûn mesela rakirina mînan, bombhavêj yan yekeya top topbarankirinê hebît yan yekeya piyade yan nîşankêş yanî çend yeke hebûn ku ji corê karkirinê ve yanî ji corê şerkirinê ve cuda bin digel yek. Ekîd hemî wekî dibêjî Cimaetek yan bêjîn heyeyek yan fermandeyek têkel bûn. Pêşemiya fermanda esnadê, fermanda giştiya esnadê hêzê piştîwanî ku rastî rolekê here baş dît bo rakirina mîna, bo medfea û her wesa beşdarbûna wan ya debaba. Rolê wan jî neşên wekî dibêjî rolekê berz hebû û hêzê pêşmerge jî bi rastî rolekê zor muhîm hebû bo pêşrewî kirinê. Taban li hemî ciha tîmê hendesê pêş leşkirî de bûn bo hindê ku zor ciha mîn hebûn, Ubbe Nasîfe hebûn bo helgirtina wan. Deboya û pêş me dabûn û ji ber hindê jî em neşiyan mudê rojekê de yekser bigihîne Şingar çunkî me fikra têhîntî û mufexeqa kiribû û li zor ciha jî hatine helgirtin. Û her wesa jî em tûşî şerê bergirî jî bûn gel wan. Plana rizgarkirina Şingalê weke we diviya wisa hat? Belê wekî me diviya setê set wekî xwe hate cêbicîkirin bêyî kêm û kurî û bêyî tesîreka zor. Qasim Şeşo li ser ekranên medyayî berî nûke wisa diyar kiriye ku plana operasyonê gelek caran asteng wisa dirûst dibûn ku bi merem yanî bi meremên siyasî weke aniha ji te gotî meremên siyasî tu dikarî hindek ji wan meremên siyasî ji me re diyar bikî ka boçî operasyon gîro bû kî sedema gîrokirina wê bû? Gîrobûna wê sebeba wê ew bû berî niha jî Hinek lanê siyasî gelek caran gotin li ser radyo, ser televizyona meselan gotin me Sinûr rizgar kiriye. Ema rast nebû. Caret gotin me Şingal rast kiriye. Rast nebû. Li vê care jî hinek lanê siyasî hebûn. Wextê bihîstin cenabê serok biryar daya û we'd dabû ku Şingal rizgar bike. Wextê qewetên me meşîn, hemer û muderra û dibabên me ji Kurdistanê hatin. Pêşmergeyên me ji Kurdistanê hatin, xelkekî xwedapîş li pîş elan kir got em ê Şingayê rizgar bikin. Gîrokirina wê, texîra wê sebeb ev e bû. Me got dê kerem bikin em xwe rizgar bikin. Deh panzdeh roja texîr bû. Ev biryara cenabê serok bû û ya qiyada me siyasî bû. Kerem bikin em deh panzdeh roja jê vebûn. Welew ne bi dilê me bû texîr bes qiyada me çêtirê ji me zanî. Mana wê çi ya? Kerem bikin herin. Bo hemû dinya jî zanê. Heta pêşmerge nemeşîn û li heme mehwera Şingar teweq nekirin û Şingar rizgar nekirin, yek layenî siyasî daxilî Şingarê nebû. Ev e heqîqetek e. Ez karim weke nemûne ji cenabê te re bêjim, gelek e dibêjin me Şingar rizgar kir. Em nikarin demê yekî bikin. Çi elamê xelkê ji xwe re dike bere bike, em e bire xelkekî biyanî ber bifikirê xelkî siyasî. El hejdeh 12 wextê cenabê serok emir kir. Hemû çaxî gelekî tenga bûn. Rêya Herdanê ji me re hate vekirin û li pê re rêya Rebîa heta bi Sunê ji me re hate vekirin. Gelo ew kî pêşmerge bûn hatin? Ew kî qewet bû? Ne pêşmergeyê Kurdistanê bûn, ne bi emrê cenabê serok bû. Me qeweteke din nedît tê de. Her Sehêla û Seravê heta bi Şingalê. Gelo niha her qeweteke her dinya sehafîk, sehafa alemî, her dinya her însanekî bi aqil heke her dora Şingalê hemî geriya. Gelo kê qewetê dibînî? Xêr qeweta pêşmerge kî tê de ya? Xêre pêşmerge kî sinûr de ya? Kî li sêngê DAIŞ'î sekiniya? Kê DAIŞ derê xistiya? Çi însanê hat, li zarokê deh salî heta bi sed salî, siyaset xwendî bê nexwendî bê, li hemî çiwa Şingarê bikirê dora çiwa Şingarê ew xêra pêşmergeyê Kurdistanê nabînê. Ma mana wê çi ye xelk dibêje wele min Şingar rizgar kir. Baw heçî ehlî me kirî, misade kirî mala wî ya em sopasa wî dikin. Ema heqîqeta wê heke xêr pêşmergeyên me xêra xortê Êzdiya û pêşmergeyên me Kurdistanê hatîn yekî dî Şingar rizgar nekira. Ema xelk ji ber xwe bêje min rizgar kiriye û ez dimim û ev kiriye û aîdê şexsê wî ya. Xelkekî bi aqil siyasetvan hina karin bên li Şingarê bigerin. Her xerbî Şingar. Qibletê Şingar, Şerqê Şingar, gelo ev çi qewetin li pîşê de? Ger elema Kurdistanê çi elema li wê derê ye? Ew kî ne li pêşê? Hemî jî pê Pêşmergeyê Kurdistanê ne, hemî jî bi emrê cenabê Serokatî ne. Heqîqeta wê eva ye. Yanî hin car zêdeyî dengekî dihê bîstin ku dibêjin me Şingal rizgar yan me beşdarî rizgarkirina Şingalê de kir. Ez dixwazim vê pirsê ji zardevê kesek werbigirim ku meydanî rastewxo şerê Şingalê bînî bît. Yanî kesek ku berpirs bît ji mehwerekî yan ji fermandeyekê. Yanî min divê ev pirse wisa ez terh bikem. Ya te bi çavên xwe dîtî li nava Şingalê şer hatiye kirin, kê kiriye, kî beşdar bûye, kî beşdar nebûye? Ez kurê Şingarê me û ez di Şingarê de bûm. Wek min got Şingarê yanî raşt nahiya şimalê tabê Şingarê. Wextê pêşmerge qedimîne Şingarê ez li her sê mehwera geriyama hemî dora Şingarê wan hemî zan qeraçê wê bilê çina êd bilind ku min seyterî hemî şer min xêrî di babû miderre û hemerê û siyarê pêşmerge heta meşat ê pêşmergê di Kurdistanê bi rastî me yekî din nedî. Erê me çend seyare dîtin ê biyanî bes elem li wan de bûn, li ber gira de bûn. Ew qede tu bêjî ewan hatîne pîşê me li pîşê nedîtine bi rastî. Erê ez hazir bûn çend seyare ew kengê daxilî Şingarê bûn piştî şemiya lê ve. Pêşmergeyên me Şingar teweqandin, rizgar bû. Înhiyar bi DAIŞ ket yek nema. Çendek hebûn ehzabê dî ji xwe re elem çekandin melatin piştdar bûn. Mala wan ev ala kul hal. Aniha gotinên te wisa hizir dirisibît ku tenê pêşmergey şer kiriye, aliyên din yên ku eger ew dibêjin me şer kiriye, li dîv gotinên weke fermandeyên hêzên leşkerî yan fermandeyên pêşmergeyî wisa dibêjin ku tenê wan yanî ne şer kiriye, tenê karê wan ala çikilandin bû li ser bînaetan piştî bi dawî hatina operasyona Şingalê. Ez bawer dikim ev tiştekî wazih e, me edawet bi ti ehzabê di Kurdî ne, hemû ehzabê di Kurdî birayên me ne, ser sera ser çava hekê şehîdekî Şingalê dayî, Xwedê şehîdê wî birehmîne, ê birêndar Xwedê şefa xêrê jê re bişîne. Em a qediya rizgarkirina Şingalê ev a waqeq e û heqîqetek e û ev adet ke wan ez ti caran nikarim ne ser televîzyonê ne xêr televîzyonê ya kes rastî nabêjim. Min yek çekdar ne bes îsal, îro niha tu li nava Şingalê xerabe de tî vê leqayê me dikî. Îsal û saleka di û pênc salê di jî heger pêşmergeyê Kurdistanê nehatiban emrê cenabê serok neba ez şerekarim bi çi miqesayê sondoqam Şingal rizgar nebû evro tu nedihatî Şingalê. Ille bi sayeta Xwedê û cenabê serok û îaza cenabî serperiştî şexsî rizgarkirina Şingalê kir û pêşmergeyên me ji hemê bajar û hemê bi taye qewetê pêşmergeyê me ji Kurdistanê hatin ji ber wê ke rizgar bû. Ema yek li vira re bê mêjin min rizgar kir ê dihat ev aîdê şexsê wan e. Xelkekî bi aqil e, siyasetvanan e, dinya heye zanê ke rizgar kir. Ev heqîqeta ye. Lîwa Behcet ji meseleya beşdarîkirin di şerî de çek girîngtirîn fakter e ji bo serkeftinê yan ji bilî meseleyên plandananê. Mesela ew çekê ku li ber destê hewe di operasyonê de ew çek bûyî ku hîn pêdivî yanî li dîv pêdiviya hewe hejmara çekî ji layê hejmarî ve ji layê corî ve ji layê qualityê ve yanî çekê ku we dixwast li ber dest li ber dest bû di dema operasyonê de. Berî ez biçime wê cewaba pisyara te ez hez dikim tefasîleka dî bidem ser vê axaftinê Kak Qasimî. Ekîd ew hêzê ku dibêjin em beşdar bûn. Taban bo her planekê, bo rizgarkirina her cihekî, her operasyonekê pêşwext plan têne dareştin. Aya kesî ji wan di wan planan de hebû, çi cih bi wan hatine destnîşankirin ku bên şerî tê de bikin. Ev bi xwe yek ji wan esbaba ye ku ez bêjim qesê wan nerast dertêxîtin. Wekî çek ekîd ew çekê ku pêdiviyê ku me wekû çekekê gelek baş renge destê me de nebîtin. Bes dîsan jî bawerîbûn ez bêjim esasekê here giring bû ku pêşmergey sîngê xwe da gula û şiyan vê operasyonê cîbecî bikin. Ew çekê ku destê pêşmerge de hîn hemî em hemî zanîn ew çekê yê ku dêrzeman teqrîben em bêjîn salê nota de keftiye dest pêşmerge ve heta vê gavê çekekê çekên nû renge hatibin bes bi wê hecmî û bi wê ewê nînin bo me ku em bişên bêjîn çekê me kamilê hatiye gorîn û hemî çekê me yê nû ye. Ekîd em pêtivî çekê baştirîn, çekê pêşkeftîtirîn. Pêwîstî bi îtadê başîn û her wisa pêwîstî aliyatê di başîn. Çimkî ew aliyatê di me jî hemî ew in ew aliyatê dikevin ku bi rastî ne ku eger pêşmerge nebî renge eskerekî neşêt wana bi kar bînît. Yanî ew çeke ew lîf lîf zanyarên ku li ber dest stafê Kurdistan 24 çekê a niha li ber destê we bi rêjeyên herî mezin ji sedî ew çekê ku piştî ji navçûna rejêma Be'es bi destê we keftî. Ekîd min jî behs kir hema ew çeke zêdetir nîne. Ji ber vê yekê. Renge dê çekê dî hatibîtin bes pa ne pî şiklî ye. Yanî dibêjin taybet Almanya, Keneda û hind dewletên di dibêjin ku Emrîka dest nadet, delîveyê nadet ku yanî hevkariyên çekî ji pêşmergeyê re bêne nartin. Ev yeke çend rast e? Ew siyaseteke nêvdewletî ye. Ez wê neşêm caba wê bidim bêjim Emrîka musebib e. Nahêlî çek bigehîtin. Bes ege biçîne heqîqetê û wekî xuya biketin. Çimkî hemî hêzê tawpeymaniyê di bin eşrafa Amerîkayê de. Eger her hêzekê bivê tiştekî binêrît eger bê îcaze wê ekîd neşêt binêrîtin. Min cez nizam ka heta çendê ewa dî ez neşêm wê tohmê bi wan çêkim. Qasim Şeşol meseleya Yanî ragihandina serkeftina operasyona rizgarkirina Şingalê yan bi dawîhatina wê ji aliyê Serokê Herêma Kurdistanê ve yek ji gotinên wî ev bû ku ji bilî alayê Kurdistanê hîç alayeke din li Şingalê nahê bilindkirin. Dixwazim helwîstê hewe ji ser vê yekê wergirim lê piştî vê navbirê em ê em ê dîsa vegerin. Berêzan piştî vê navbirê em ê vê bersivê jî bizanin. Berêzan dîsan dem baş weke ya diyar ji navenda êk ji kolanên qeza Şingalê em bi awayeke zindî di dîbeyteke taybet de li ser ya çûyî aniha û ayindeyê Şingal de ji aliyê ewlehiyê û pêkhate û xizmetguzariyên pêdivî bo Şingalê ji bo dubare zivrîna jiyanê di nava vê qezayê de em em berdewam in. Beriya navbirê me ew pirse kir me got di di ragihandina serkeftina operasyona rizgarkirina Şingalê Fermandeyê Giştî yê Hêzên Çekdarî li Başûrê Kurdistanê Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî ev yek got ku ji bilî alayê Kurdistanê tu alayeke din li navenda Şingalê nahê bilindkirin. Helwîstê hawe çi ye eger alayek hat bilindkirin? Erê ala ala Kurdistanê ez karim bêjim ev ala ala Êzidxanê ya. Yana ku me pirsîş tarîxvanê xwe, siyasetvanê xwe kiriya û ilimdarê xwe dînî jî bi heqîqet ev ala Kurdistanê ev ala Êzidxanê ji berê sed û hezarê sala jî ev a muqeddes e li ba Êzîda. Ema alê dê kinik ala rakin el misteqbel ez bawer nakim Yêzîdxan, Şingarî, Êzidî ez bawer nakim tu alî tirê qebûl bikin xêr ala Kurdistanê. Liyan ma em em perçikinê ji Kurdistanê, em ji Kurdistanê nayêne veqetandin. Em heke xelkek bê weke ez dibêjim bi zorê yan bi şiklekî tealî, diktatorî alêt xwe li Şingalê cihna bilind ke ez bawer dikim ew neheqiyê dikin û ne ji heqê wan e. Û li misteqbel heger tu raya Êzdiya bistînî, Ku tu raya Êzîdiya bigirî, ez bawer nakim Êzî yek raya qebûl bikin xêr raya Kurdistanê, xêr ala Kurdistanê. Tu alî din nayêne qebûlkirin yan ala Kurdistanê, ala Êzîdxanê ya. Hêvîdar im ev alê mihawile dikin li Şingarê xwe bilind dikin. Me hêvî dikir û ez niha jî hêvî dikim zêndî dibêjim xwezî ev ale li Şernexê bin, li Diyarbekirê bin, li Cizîrê bin, li Mêrdînê bin, li Wêranşehrê bin. Ez bawer dikim gelekî baştir bû. Yan li Qamîşlo bin. Li Amedê û Qamîşlê bin gelekî ji vê derê bawer dikim baştir bû ew heqê wan e. Bo zanîna her xelkekî, her temaşevanekî Êzidiyê çiwa Şingalê, bab û kalên me û kal û bab û kalên me jî cid û ejdadên me em di erzê 74 fermana bûne. Yanî 74 cara qirbûnê bûne, conîsayetê bûne, me îbade bikin, dîme Xwedê hebû nikarîbûn me xelas bikin. Ev ê teqê jî mihawile kirin ku me xelas kirin weke we hemiya dît, we hemî dinya dît. Zarokê ber berê dakê heta bi 120 salî, keç, kur, jin, mêr, xort, keç, yek nehêlan, meewiq, kor, şehed, heçê gihanê bê rehem, bê îfada zêde 5000 însanî ji me kuştin. Niha jî 5000 însanê me li destê wan de ne. Keç û xwişkên me, dayik û xwişkên me, zarokên me, zilamên me heta niha ke sax xêla min. Heta niha teqrîben sê çar hezara destê wan de maye. Ê bi û şirapê dikin, ê sokê dixwe. Yanî haşa weke heywanet e. Yanî em banî zemîr û exlaqê însanetê û alemê dikîn. Li çi tarîxê ev tişt bûye miletek bê menazemeke irhabiyê wiha bê û bileqes li 2014 de Li vê tetewura alemê de, li vê pêşketiniya dinyayê de heger heywanek bi erebî yan qerat heke kêm bû li Ewropa li nêv dinyayê de hemî dinya li ser peyvê radyo televizyonê bêjin filan new'î heywana kêm bû gereke kêm nebê mihawilê bikin zêde bibên neqelîn evana haşay rayê qenc û miletê me qîmetê heywana jî neda me dixwestin me biqelînin yekî nehêlin yên ev kafirin. Em bal zemîrê, em banî zemîrê heme alemê dikîn, heme însana dikîn li dinyayê de ku dijî van însana raban, yan ev ne dijminê me bi tenê ne, ev dijminê heme însana li alemê. Li alê dî em vegerîn ser birayê xwe yê Kurd xwe yê ala. Em hêvî dikîn piştî vê malmeriyatiya bi serê me hatiye 74 fermana yek neyê qerarê xwe û sultê xwe ser me ferz neke, em elimîne mirinê û malmîratiyê. Ev 74 ferman ser me de hatin. Em wehdê dîn berî min biratî dibêjin em hêvî dikin, em rica dikin. Em tilê xwe çavê yek re nekin. Lê 74 ferman wextê hatîn ser me ji 80 milyonî qeliyan em mane niha kêmî milyonekê li alemê de yek bê bi zorê xwe ferz dike ser Şingar. Ez wehdê didim. Ez sax li dinê me bikin 75 û bikin 76 jî taliya me me 5000 dane kuştin. Em 10,000 û 15,000 ê dijî em bidine kuştin. Em Şingarê teslîmî yekî nakin. Ille ser rida Şingarê ya. Ema eqlebiya Şingarê ew çaxê û kî me qebûl e. Ema yek bê sultan xwe ser me ferz dike û bêje Şingar ya min e. Piştî vê malmîriyeta me hemiye Xwedê Şingar teslîmî yek beşerê Xwedê nabê. Yek ehza nabê bi saxiya me. Heke em hemî jî kuştin, DAIŞ em xelas nekine, heke wan em xelas kirine û behs kake. Bes ez hêvîdar im negihê wê merhelê, negihê wê derecê, em hemî biratî ji yek û du fêm bikin. Me êzdiya li dinyayê de Şingar û Şêxan hene. Em hêvî ji xelkekî dikin, herekê siyasî, layanê siyasî dîtir bela xwe ji me û Şingara me vekin. Şingarî zanin kê bi kir Şingar hat, kî li hawara Şingar hat, kî xwe yê Şingar in. Şingarî, Êzîdxan biryara xwe ser Şingarê de ne yekî di. Yek biryara xwe ferz nake ser me. Heger me taliya ma jî bikujin ew behsin axir. Lîwa Behcet dema operasyona rizgarkirina Şingalê de hin rêbirûyeke yanî ya êkser ya meydanî digel çekdarên DAIŞ bûn. Di rêbirêbûna leşkerî de digel çekdarên DAIŞ çi cure hêzek ji hemiyan bandortir bû ku ji aliyê çekdarên DAIŞ ve hatibe bikarînan yan zêdetir ji bo ku wê wekê şiyabin eger dirbîne danin hemberî yan berngariya hêzên pêşmergeyê bikin. Yanî karîbûn hêze çekekê wisa dirust bikin çi çekek ji hemiyan metirsîtir bû? Ya li xelkî veşartî nîne. DAIŞ'ê tenê çekê destê wan de mufexex û seyarê întiharî û ev ne vê gavê zûrtir bi kar tînin. Û eslûbê wan jî her ev e ku seyara yan mîna dabinên bo wekû întiharî. Eger ne wekî dî wekû quweyê beşerî hîç şiklekî neşên xwe di ber pêşmergeyê de bigirin. Ya dî jî ya ubwe û TNT û evane tenê şên pîçek wexte texîr kin. Eger ne heta vê gavê me zerareke zor bi seyarên mufexex wekî dibêjî nedaye. Vê carê çendîn seyarên mufexex karînan hemî hatine teqandin ji layê hêzê pêşmergeyê ve û zerareke wisa nebû. Mecmueyeke wan nav xanekî de asê bûbûn li Golatê ew jî zor bi sanayî em şiyan wan kontrol keyin û ji nav bibein. Yanî şerên yên meydanî de digel DAIŞ berî niha dibê serboreke mezin DAIŞ hebî ji meselên yên şerkirinê bi taybet şerên kolan bi kolan yan yên bombrêjkirinê û yan yên xwekujiyê. Yanî ev corên şerî DAIŞ'ê serboreke baş hebû. Bi gotinên fermandeyên hêzên pêşmergeyê dibêjin di borîna demî de yanî temama hawkêşê berovajî lê hat. Hêzên pêşmergeyê serboreke baştir wergirt, îmkaniyat yan rahênanên teknîkî yên baştir wergirtin li hemberî vê yekê DAIŞ ew serborên heyîn jî ji dest dan. Meselên danîna bombrêjkirinê de û şerê xwekujiyê û heta dawiyê şerê niyên çekkirinê. Rolê hevpeymanan di rahênan pêkirina hêzên pêşmergeyê dayê berçav bû. Yanî ez dixwazim vê jî bizanim ka çawa rolê hevpeymanan di rahênankirina hêzên çekdar yanî yên pêşmergeyê yê aktîv bû, yê baş bû, berhem pê ve diyar bû. Wisa hêzeke hevpeymana hebû ku beşdarî di danîna dariştina plana operasyona Şingalê de kiribît. Rolê hêzê hevpeyman bi rastî em neşên wekî bêjîn kêm e. Rolekê here esasî dibîne. Piştevaniyeke baş dike. Çi li esmana û çi li rexê rahênanê ve. Ekîd ew rahênan û ew mecmueyek ji wan çekê ku dije tank û ewîdî hatîn zêdetir pêşmerge ser wanê hatiye rahênan û wekî dibêjî bi şêweyekî baş ji layê pêşmergeyê jî ve hate wergirtin û şiyan bi şiklekê baş bikar bînin û heman wextî jî de pêşmerge şarezayê taktîkê DAIŞ bû çunke ew berî hingî em şarezayê taktîkê di wan nebûn vî şikleyî û me ew çekê bergirî jî nebû wekî vê gavê me wextê xwe de tenê ew çekê destê me de çekekê RPG bû ku ew jî neyê karîger bû ser wan. Bes vê gavê hinde çekê diyê dije tankê destê me de ku bi rastî û pêşmerge jî baş bişê tu wan bi kar bînît û manewiyatê dijminî jî rastî bi diristayî tatîne xwarê vê gavê. Yanî em ê behsê morala pêşmergê li hemberî wê morala çekdarên DAIŞ em ê dirêjî li ser vê xalê birawestin ji ber ku. Pêşbînî heye şerên girantir digel DAIŞ mabin ji bo mesela rizgarkirina parça û erdên din yên mayî ji Başûrê Kurdistanê. Qasim Şeşo di operasyona rizgarkirina Şingal de li dawê roj Serokê Herêma Kurdistanê di press konferansekî de ev yek jî diyar kir ku em ê hewl bidin Şingalê bikin parêzgeh. Ev gotine eger hat bicihanîn pêşbînî dihê kirin ku aliyê hember hikûmeta merkezî ya Bexda ve rêgiriyan dirust bike yan hewlê bide ku vê proseyê hindek gîro bike. Eger her berhelistiyek ji aliyê hikûmeta navendî ya Bexda ve dirust be ji bo mesela parêzgehkirina Şingalê, wê demê helwîstê hewe digel hikûmeta Bexda wê çi be? Piştî 18 12 2014 wextê cenabê serok pişta bi çend roja hat Şingalê, ew wî çaxî me telbê cenabê wî kir, me telbê cenabê Reîsê Encûmenê Wezîra kir Kak Nêçîrvan Barzanî. Her da jî wî çaxî ji me re we'd da ku em jî wekî we em telbê li dinyayê û hikûmeta merkezî bikin ku Şingar bête parêzgah. Şingar heger naya Êzdiya bû her li wextê Seddam de û heta wextê vanê niha jî de wê kirbana parêzgah. Ji ber ya Êzdiya yek du zimanê wan ê kurdî ye ji ber vê yekê nekirin. Ema wextê sibe em bêjin merkezî yan dinya qebûl jî neke ez bawer dikim ti cara Şingarî qebûl nakin careke dê tabiê merkezî bin yan em perçikine ji Kurdistanê û em ji Kurdistanê nayne veqetandin. El mesela digotin Îsa û dizanim çi û gelek tişt berî niha gotin ji 2003 ev qirareke bû heta 2007 lazim bû ev qedî hel bûbe û her mimatele kirin û hikûmeta Bexdayê li hicetekê geriya û nehêla çê sera. Ema em tabiê Kurdistanê ne, em perçikinê ji Kurdistanê, em ji Kurdistanê nayne veqedandin. Erê em Iraqî ne ser çavan lê em tabiê Kurdistanê ne. Hîç ez bahor nakim hekse be li hemê Êzidiyat û Gereş, zarokê deh salî heta emrê wan sed salî. Hek te pirsyar jê kir, te Kurdistanê divê ya te merkezî divê dibêje na wela min Kurdistanê divê. Ême em tabiê Kurdistana xwe ne, em parçekine ji Kurdistanê, em tu cih ji Kurdistanê nayêne veqetandin û bileqis piştî eva bûyî me tu xweyî xwe nedîtin, me tu xweyî miletê xwe nedîtin xêra Kurdistanê û bileqis cenabê Serokê Hêja Mesûd Barzanî. Eger plana parêzgehkirina Şingalê bi cih hat, ev aniha em di nav de yek ji kolanên serekî bû di nava Şingalê de. Yanî em dibînin bi temamî yan bi rêjeyên gelek mezin ji sedî Şingal wêran bûye ji ser destê çekdarên DAIŞ. Kengî wê Şingal amade be car din pêşwaziyê li hevalatiyên xwe bike bi taybet Êzdiyan ji bo ku mesele yanî normal jiyan biz vegere? Ez bawer im niha jî Şingarê misteed in vegene şingara xwe bes heta em emanetê çete ji wan re çêbikîn niha jî heger xasen nahiya şimalê heger kahreba û û av jê re mitewefir bû ez bêjim wê amade ne îro jî vegerine cihê xwe vêya piştî em DAIŞ'ê ku teq ji minteqê derê dikeve diweliyê ez bawer dikim hemî şingarî hî li bi axa xwe ne wan divên. Li ser vê axê bimirin, ne li Ewropa, ne li Amerîka, ne ne çi cihê xweş li alemê te got. Ewan kurê vê axê ne, axa Şingarê bi tu axa nadan. Ez bawer dikim hemû Şingarê jî wê te amade. Allahumma sedî yek du car newzce zeîf ana. Yekî çoy Bexdayê Ewropa, yekî tirsik ber çêbû. Ema ez sedî nod 95, sedî sed lê vegerin û hî li bi axa xwe ne û tirka axa xwe nadan. Ev tiştê me hatî. Ne ji Enfala 182 hezar însan bitir bû, 8000 Barzanî, 5000 Helepça, 35 ji mala cenabê Serok bi xwe, 37 însan ji tê mala wî bi xwe şehîd bûne. Em ne ji vê xelkê Kurdistanê çi. Ez êk bûm di li hepsê de bûm. Rojana sed însanê xortê Kurd tayîna edamê me esa wan dikir edam dikirin. Bi sedê cara weke vêya bi serê me hatî bi Kurdistanê hatiya. Em ne ji wan çêtirin û Êzidiyê me ji van tiştan natirsin û ji DAIŞ û dijminan natirsin. Û ez ez dibêjim heta û bi kul qenaet heger ev silehê niha li destê me de van DAIŞ û xêrî DAIŞ hevçe DAIŞ dîşî hûn nekarî hûn Şingarê xerab kin û wêran kin lê pa mixabin wî çaxî silehê baş destê me de nebûn. Diyar dikim hemû xortê di êziyat amade ne birayê xwe di pêşmerge re û heta em karîn rojekê xêr qenc tedrîba silehê bikin silehê bi qewettir bê bêjine birayê xwe di pêşmerge de wî cek kerem kin wacibê we gelek e me 1050 heta bi 100 kîlometrê hidûdê me heye bi xelkî dire me kerem kin wacibê xwe. De em ê terê Şingara xwe zeft bikin. Yani her ferqî ne pêşmerge çi li vir bê û çi li wir bê. Lîwa Behcet, Di operasyona rizgarkirina Şingalê de hêza herî mezin ya serekî ya ya takane hêz ku karî Şingalê rizgar bike hêzên pêşmergê bûn. A niha piştî operasyona rizgarkirina Şingalê yanî xala herî giring dihêt ku em li ser birawestin. Metirsiya vegeriyana DAIŞ yan her hêzeke din ya çekdarî ku pêşmerge nebe bo navenda bajarê Şingal heye yan nîne kî berpirsek erkê kê ye ji parastina rewşa ewlehiyê di nava Şingal de? Werokî tu dît Şingal teqrîben ya wêran e. Vegeriyana xelkî dimîn teve li ser mesaîlêt îdarî û hikûmet ku dê çawa şêr temîna wê ketin. Bes nizbet parastina wê û emniyeta wê çawa ji destê pêşmergeyê hate rizgarkirin û her bi destê pêşmerge jî dihête parastin. Çimkî her hêzêt pêşmergeyê ne ku li vêrê dimînin. Çi ji fermanda Şingarê bî, çi ji fermandê dî bin, nizbet ewê dî ferq nîne. Çimkî hemî ew hêz in ewê ku di bin îşrafa Wezaret Pêşmerge û Wezaret Navxwe û Fermandeya Giştî ya Hêzê Parastina Herêma Kurdistanê û Fermandeya Cenabê Serok Barzanî hîç ferqek nîye. Hemî ew hêz in û hîç ciyawaziyek nîye. Ca çi fermanda Şigarê bişêt biparêzî, çi fermandê dî bişên. Mihîm em we'dê deyn çawa ew cihêt heta vê gavê li destê pêşmergê hatine rizgarkirin hîç şiklekî DAIŞ neşiyaye vegerête wan ciha. Şingar jî êş wan ciha ye ku vê gavê 7 kîlometre jî em bin Şingarê de me ya temîn kirî hêzê pêşmergeyê cêgîr bûyne û meşgûlî sengergirtinîn û hazir dikeyn tesîreka emnî li ser rewşa navşare nabîtin. Tenê wekî min gotî mesaîlê îdarî demînin êdî çawa dişêt xedemata geyn nev Şingar çunkî av nîne, kehreba nîne, bînaya hemî têk çûyne. Ev ê pêwîstî ye ku hikûmet ecelê biket û zûtirîn tişt va Yanî merema min ji mesela ya hatina nav Şingalê ew e ku hîç hêzeke din ya çekdarî aniha metirsiya wê li ser Şingalê heye ji bilî hêzên pêşmergê hebûna xwe di nav de diyar bike. Çi DAIŞ bin yan her hêzeke din bin. Ewa ku em diristayê jê bitirsîn hêzê di navxweyî ne ew ê ku wekî em bêjîn hêzê wekî YPG, PKK û mecmueka wan a kêm a li van ciha bes ez wê barê de me ku ew jî metirsiyekê dirist nakin çimkî ew ew jî wekû me hewl didin hindek parçê dî Kurdistanê rizgar bikin û pêtiviyê vegerine wan cihê xwe wan ciha rizgar bikin çimkî me bivêt nevêtin Kurdistan rast e çar parçe ye parçe parçe ye û hemî bi navê Kurdistanê ye. Bes tiştekê waqe ev vê gavê sinûrê di beyna me de heye. Ev e Kurdistana Iraqê yan ev e Bakurê Kurdistanê ev e Başûrê Kurdistanê ye ev e Rojhelatê Kurdistanê ye. Em bawer în înşallah dahatî de dê Kurdistaneka mezin ava bît û tû wextî de em hemî pêk ve dê şên wê parêzîn bes vê gavê de Me li Herêma Kurdistanê hikûmeteka herêmê ya hey, me parlemanê hey, me sinûrê xwe digirtîn û ez bawer im ew hevalên me jî tibî hest bi wê metirsiyê bikin ku her xeletiyeka bikin dê zerera hemî Kurda tiba bike. Sinûrê ku hatî danîn a niha bi gotinên te 7 kîlometran li başûrê Şingal di destê pêşmergeyê de ye. Çend Cihê dî maye ji aliyê roberî ve ku aniha ne li destê pêşmergeyê de bît û erdê Kurdistanê bît. Yanî plana we heta heft kîlometre yan plana we berdewam be bo rizgarkirinê. Bo vê merhelê heta vê rê ye. Teb'an merhelê dî dê hebin, operasyonê dî dê hebin. Hemî operasyon bi yek cih nahêne cîbicîkirin. Çimkî hemî operasyona îmkaniyat divêt, pêşmerge hazirî bo divêt, pêşwext divê em xwe hazir keyn, quwet divêt wêrê biparêzîtin. Ekîd berê hingî tevî plan bêne danan bo parastina wan ciha û girtineva wan cihê diyê Herêma Kurdistanê ku bin destê DAIŞ de may. Em bawerîn înşallah mudekê zû de dê şeyên pêngavê zêdetir jî çîne pêş rêberatiya Serokê me Serokê Herêma Kurdistanê. Qasim Şeşo di mesela danîna bûdceyeke taybet da bo qeza Şingal. Heta aha niha jî Şingal weke regezname Kurdistanî ye. Lê weke kargêrî, îdarî ser bi bajarê Neynewa ve yanî ser bi ser bi hikûmeta navendî ye ji aliyê danîna bûdceyê. Hîn dixwazin ku bûdceyeke taybet ji Başûrê Kurdistanê bihê danîn yan hîn dixwazin her meseleyên danîna bûdceyê berdewam bin digel hikûmeta navendî? Eger em li hêviya biryarê hikûmeta merkezî bin, eva 12 sala taxîr kirin, ew ê 12 dijî taxîr kirin. Êma wekû Şingarî em hîç qebûl nakin me bi ser merkezî de bîn, lê li vira tiştek heye. Divê me ji xelkekê re ron kîn. Gelo ev e saleke û sê meha em li bin dest vî DAIŞ'ê irhabî bêexlaq ev tehda li me kirî, ev kuştina bi me kirî, ev mirina li me kirî, ev birça anî serê me, em tehcîrî Kurdistanê kirîn. Gelo merkezî çi misahdê ji me re kir? Ez yekim ya min guhê xwe li televîzyona nekiriya yan heta ez tenkarê min ji resmî weke xelkekî xerîb Ji hikûmeta merkezî bi esas tenkareka resmî nekir. Heta niha ez yekim ji roja ewel de zî Şingarê me û heta îro jî min nediye fîşek ji hikûmeta merkezî reşaşek ji me re hatiye. Gonêkî armen hatiye, gonêkî semûne hatiye. Gelo heke smoatinê merkezî bam. Ev salekê û sê meha li ser min şer û malxerabûn. Bi hezara xelkê me bimrê. Çaxê muwatinê Iraqî bûn, min muwatinê wan bûn. Gelo çima li vî xelkê nepirsîn? Çima misehda vî xelkê nekirin? Çima qewet nedana me? Çima di rêya Herêma Kurdistanê de rêya hikûmeta me Kurdistanê re çima misehda me nekirin? Ez yeke min tişkî wan nedîta. Wextê saleke ser me mala me hemiya xerab bin, îbade bibîn, misehdeka me nekin, ku bû rehetî, wela şingar tabi'ê min e ez qebûl nakim. Dibêjim ev ev peyvid merfûd in, ez yekim nayête qebûlkirin tişt, em serxwe wan be, ev jî qebûl nakim. Lîwa Behcet di yanî aliyên beşdar di operasyona rizgarkirina Şingalê de bi awayeke rastewxwe berçav hêzên pêşmergê bûn. Lê kesên din hebûn li pişt hêzên pêşmergê ew jî yanî di meydana şerkirinê de bûn. Mesela bo nimûne hewarhatinê nûjdarên bêsinor, ji wan e medyakar. Rolê medyayî di romalkirina şerê operasyona rizgarkirina Şingalê de çawa bûye? Wekû medya ez bêjim vê carê rolekê baştir hebû ji carê pêştir de. Li hemî ca tîmê ragihandinê hazir bûn û taybet kenalê 24 wextê min dîtî mil bi milê pêşmerge li pêşiyê bûn. Ev e jî bo me cihê xweşhaliyê bû bi rastî û cihê destxweşiyê nî ji Kenal 24 ku roleke wisa dîtî vê carê. Taybet Kenal 24 hindî min dîtî zêdetir ji kenalê dîke. Pêşiyê de bû. Okay. Qasim Şeşo mesela ya romalkirina operasyona rizgarkirina Şingalê de ekranên Kurdistan 24 ji ekranên serekî bûn li tevaya cîhanê ji bo wergirtina deng û rengên yên yên operasyonê sat bi sat. Yanî eger aniha delîve te heye tu digel welatên nêvdewletî biaxivî, tu digel cîhanê biaxivî di rêya ekranên Kurdistan 24 de Bi kurtî tu yê çi xwastê ji wan bikî? Daxwazî ye. Daxwaziya me ji kurtî ji Amerîka, Ewropa heme xwedî zemîr û Dunya Hiqûqul Însan wel Mutehîde dinya hemî heye. Çekê baş ê bikaribîn hicûm bikîn ne bes dîfaê bikîn. Ji me re bişînin rêya Iqlîm Kurdistan re. Misada Iqlîm Kurdistan bête kirin da karibin rêya Iqlîm re bên şingarê ava bikin. Vê şingarê vegerînin şingareke weke berê xweştir misada me madî bikin a manewî a eskerî. Hêviya me ji hemû Ewropa, ji Amerîka, ji xweyî zemîr û exlaqê alemê hemî re ne. Ev çavekî baş li me binêrin, hem qeweta silah de careka di ev DAIŞ'ê dixovane bêexlaq, bêteadê li me nekin, li alîkî tirê şingar careka di vegirin ava kin da xelkê me vegerê cih. Berêz Qasim Şeşo fermandeyê hêzên Şingalî, herdîsan berêz Lîwa Behcet Teymez berpirsê hewalgiriya fermandeya Zêrevaniyê gelek spas bo hewe ku hîn bi awayeke zindî digel me de bûn di vê dîbeytê de. Berêzan ji navenda yek ji kolanên serekî di nava Şingalê de em bi awayeke zindî di dîbeyteke vekirî de li ser ya çoyî a niha û ya bêt ya qeza Şingalê em bi hev re bûn. Dixwazim hind bersivên rontir ji hewe re hatibin diyarkirin. Ta dîbeyteke din her şad bin.